Ew roj çêbû. Ka bila ana min rêkê xweş dibîne inşallah min derkevin. Mihemed Hesen ciwaneke ji Qamişlo ye. Bi hevalekî xwe re got beriya çend rojan bi riyên qaçax gihîşte Ewropayê, têkiliyê dike. Mihemedê 30 salî xweziya xwe bi hevalê xwe tîne. Tenê xwesteka wî niha got ji Sûriyê derkeve. Dibêje, paşeroja deverê ne diyar e û xewnên wî ne pêkan in. Lewma ew biryara koçberiya ber bi Ewropayê ve daye. Ana kel xortim emrên bûyî 30 sal yani 13 salê me em vî şerî de nin. İqtisadiyên em dimirînin. Yani nefsiya me nemaye yani. Îro çiqa pere hebin û nefsî tune bi dîsa jî nexweş e. Wala ez haziriya xwe dikim ez derkevim wek hevalê xwe wana hevalê wana derketinin. Hemû ciwan ne wek Mihemed biryara xwe ya koçberiyê dane. Solîn Osê ya 28 salî derçûya zanîngehê ye û ew şêwekar e û rêveberiya hevgirtinek rewşenbîran dike, dibêje nikare li dervayê derdora xwe bijî û pêşeroja xwe dûrî Qamişloyê nabîne. Ji bo me ez pêşeroja xwe li Ewropa nabînim. Ji ber ku min kedek li vir daye, ez bi axa xwe girêdayî me, ez bi welatê xwe girêdayî me, ez bi kesên derdora xwe girêdayî me. Min kedek daye, ez nikarim her tiştî dejê berdim û herim Ewropa jiyan bikim. Bêaramî û rewşa aborî ya aloz li gorî rêxistinên xwecehî yên têkildarî kar û barê ciwanan sedemên serekî ne yên koçberiya ciwanan. Rehef Yusuf ciwaneke di rêxistina pêl ya keşepêdanê de kar dike. Dibêje ew hewl didin karînên ciwanan bihêz bikin û wan beşdarî çareserkirina pirsgirêkên civakî bikin. Em hewl didin rewşa heyî bi ciwanan bidin naskirin û karînên wan bihêz bikin da ku karîbin pirsgirêkên civakê binirxînin û karîbin pirsgirêkên xwe li gorî rewşa heyî çareser bikin û beşdarî pêvajoya pêşveberinê bibin. Bi vî awayî em hewl didin ku ji beriyê kêm bikin. Bi berdewamiya şerê navxweyî li Sûriyê, têkçûna rewşa aborî û nebûna aramiyê rêjeya koçberiya ciwanan bilind dibe. Tevî dijwarî û metirsiyên riyên koçberiya bi qaçaxî, rêjeyeke bilind ji ciwanên Kurdên Sûriyê berê xwe didin van riyên dijwar, hejmarek digihêjin Ewropayê. Lê bi hezaran ji ciwanan canên xwe di nava Deryaya Spî an çolistan an daristanan de winda kirine. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.